13, 14, 15. Tora hevgirtina bi penaberan ra ku ji hejmarek zêde saziyên mafên mirovan pêk tê, ji bo berbikişîne ser kuştina penaberan li bajarê Wanê hin rêzeçalekî li dar xistin. Di vê çerçovê de li ger karbidestên dewletê û saziyên li bajêr hevdîtin pêkanîn. Li gor plansaziya tora hevgirtina bi penaberan ra roja dawî ji bo penaberên ku li behra Wanê Fatîsî xwastin qeranfîlê danin dereva behrê û daxuyaniyek bidin ragihandinê. Lê hêzên ewlekariyê qedexa walîtiya Wanê ku ev 1500 rojan zêde ya berdewam dike, sedem nîşan dan û destûr nedan. Her wiha hêzên ewlekariyê xebata rojnamavanan jî asten kirin û êrişî kameravanan kirin da ku ew dîme nekeşînin. Piştî astengiyan, tora hevgirtina bi penaberan ra li komela mafên mirovan îhadeya şaxa Wanê pres konferansek li dar xistin. Me îro dîsa bername xwe de me digotin em ê harin ser behra Wanê em ê ku jiyana xwe di behra Wanê de ji dest dane wan penaberan em bîr bînin û ser navê wan dîsa sê roj me çi kiriye em ê bi daxuyanekî çapemînî me bidane û em ê belav bibane. Lê belê me îro nêzîkbûna valîkê zidît, wê zidît hem hemberê çapemînî, xebatkarê çapemînî zî nêzîkbûnekî antîdemokratik hebûn. Bajarokê Ebexê û Elbaqê ku Tirkî çaldaran û Başkale li ser sînorê di navbera Tirkiye û Îranê da ye û herî zêde penaber vê herêmê ra derbas dibin. Dema sînor derbas dibin, hejmarek wan ji ber sedemên cûr ve cûr tên kuştin. Endamê tora hevgirtina bi penaberan ra Yusuf Aq dibêje ku wan xwastiye li gel her du qaymeqamên vî bajarokî hevdîtin bikin. Yani nehaqî ser penabera heye bê sebeb tê kuştin. Li rastî yani me qaymeqam dibêjin yani Başkale û Çaldiranê me dixwest ku em hevdîtinek pêk bînin. Li qebûl nekirin. Zanîbûn bê em ê çi bipirsin û ev jî zanîbûn got vê pirsî nizanîbûn bê çi bersiv bidin. Me muhattab nedîtin rastî. Li bajarê Wanê dijî penaberan ew qas sûç tên kirin ku heya tora hevgirtina bi penaberan ra xebata xwe ya çar roja qedand, jinek penaber rastî destirêjiyê hat, du penaber jî di encama qezayek trafîk de hatin kuştin û sû du kes jî birîndar bûn. Yani de alî statya penaberan em bêjin di hêla hukukê xebatekî an jî yasayekî tune. Yasayekî heye rast dibe şartın mülteci yasası bi ser vî navê yasayekî derxistine ev yasa devlet ama devlet wî yasa jî bikar nayne. Yani penaber tê li vir ne kesekî wê heye ne nasnameyekî wê heye ku were qatil kirin jî ku were tecavüz kirin jî yani ji bo wî hîsaba ku kes bipirse tune. Em dixwazin ev pirsgirêkî endî ji holê rakin yani penaber nebikesin. Çavlereyê ku di nava demek kin da tora hevgirtina bi penaberan ra li ser xebatên xwe yên li bajarê Wanê raporek birayê giştî ra parve bikin. Hêjayî bibirxistinê ku li gor rapora îhadê serê sala 2020 vir ve li behra Wanê û li ser sînorê di navbera Tirkiye û Îranê de 75 penaber canê xwe ji dest dane. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.